دم باش تماشاوان هێژە li gor daneyên Tuyîkê li Tirkiyê 30,000 kes dixebtin. Ji vî 30,000 kesê jî sedî 69 bi mûçeyê kemtirin dişxulin. Yani em dikarin bibêjin ku ji nîvê xebetkaran zêdetir bi mûçeyê kemtirin dixebtin. Wek tê zanîn ku Tuyîka Saziya Dewletê serê her mehê enflasyona meha borî parve dike. Tuyîk di sê Sibatê de hem enflasyona meha çileyê hem jî ya salane parve kir. Lê koma enake ya ku ji alî aborîna hema hatiye avakirin daneyên ku Tuyîkê parve kir derewand. Li gor daneyên Tuyîkê enflasyona meha çileyê ji sedî 11.10 û enflasyona salane jî ji sedî 48.69 Lê li gor daneyên enagê enflasyona mehane ji sedî 15.45 ya salane jî sedî 114.87 Li gor daneyên ku hatin parvekirin bihabûna herî kêm di warê ragihandinê de ji sedî 10 pêk hatiye. Li gor heman lîsteya ku hat parvekirin bihabûna herî zêde jî di warê ceylanê de pêk hatiye. Li Tirkiyê sînorê birçîbûnê 4250 TL, sînorê xizaniyê jî 13 TL û 843 TL ye. Dema ev dane li ber çavan bên girtin derdkeve holê ku rêjeyekî pir zêde li Tirkiyê dibin sînorê birçîbûnê de ye. Lê li gor vê bihabûnê jî li Tirkiyê rêjeya bêkariyê ji sedî 20 derbas kiriye. Bi taybet di demên dawî de ji heqê rê bikirin heta xurek û faturayên bayên her tiştî zêde bû. Lê bihayên herî zêde bi faturayên ceylanê derketin holê. Girêdayê bihayê ceylanê hemû berhemên ku di hilberîna wan de ceylan tê bikaranîn jî zêde bûn. Li gor daneyên heyî belavkarina ceylanê nehat di destê şîrketên taybet de ye. û ev şîrket ceylanê ji cameveriyê bi erzanî dikirin û bi bihayê zêde difroşin. Ji ber vê bihabûnê îro hem li malan hem jî kargehan faturayên ceylanê pir zêde tên. Ji ber vê gel derdkeve qadan. Gelê ku derdkevin qadan dibêjin em nikarin ji binê vê bihabûnê derkevin û debara xwe bikin. Girêdayê bihabûna ceylanê li gelek navçe û bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê gel daket kolanan û wan bihayan protesto kir. Protestoyên kulbazî de agirî dest pê kirin, pêl bi pêl li navçe û bajarên din jî belav bûn. Heta niha li Bazîd, Gever, Farqîn, Qoser, İzmîr, Artvin û gelek bajar û navçeyê din ev bihabûn bi girseyê hatin protesto kirin. û di van protestoyan de duruşmên hikûmet îstîfa, dewlet îstîfa berz kirin. Ji bilî protestoyên ceylanê niha ajokarên kamyon û tran jî ji ber bihabûna mazotê dê 5 rojan nexebtin û motorkuryeyên ku weke esnaf tên hesibandin jî ji bo mafê xwe di nav çalakiyan de ne. Her wiha dewlet cemeviyên ku alevî îbadetê xwe lê dikin jî wek îbadetxaneyê nabînin, wek ticaretxaneyê dihesibînin û ji ber wî jî faturên wan yên ceylanê li gor esasên ticaretxaneyan tên birîn. Ji ber faturayên wanê ku ji 30,000 derbas kirine, Konfederasyona Komeleyan Aleviyan jî biryar dan ku dê cemevî faturayên xwe yê ceylanê nedin. Belê temaşevan hêja rewşa li Tirkiyeyê li hemberî bihabûnê wiha ye. Bêhêviya rojên baştir heya bernameyekî din bibînin xweşiyê de û ji bîr nekin xwebûnê bişopînin û parve bikin.